Bawer Dogan gencekî 23 salî ye, xwendevanê zanîngehê ye. Li gel vê yekê bi huner û bi cotyariyê jî mijûl e. Li navçeya Dêrika Çiyayê Mazî a ser bi bajarê Mêrdînê de dijî û him karê hunerî dike, him jî li ser erdê xwe çandiniya hinaran dike. Gencê Kurd dibêje, bi çandiniya hinarê him xerciya xwe derdixîne, him jî bi riya cotyariyê awazên nû ên strana jî diafirîne. Ev 12 sal e ez bi karê muzîkê dikim û jê pêv jî ez zanîngehê dixwînim û bavê me ev baxçe ev erdaz me kirî. Wexta kirî şûn de me çê kir me got em ê dara biçîne gerek darê hinarê ê zeytûnê yan me heyana her tehm dar çandiye û yan nêzîkî 200 darê me yî hinarê heye. Hem aileyekî bi hunermendiya xwe bi muzîkê û hem jî aileyê baxçe û û bi karê wê bi rastî gelekî xweş e. Wexta ku ez hinara tov dikim ez strana bi xwe re dibêjim yanî çîkek pir xweş e vaya. Gencê cotyar di derbarê hinara Dêrikê de dibêje navçeya Dêrik him bi zeytûnên xwe ên şîn, him bi hêjirê xwe, him jî Bi hinarê xwe ên xursî ve li Bakurê Kurdistanê bi nav û deng e. Dêrikî ji bo cureyekî hinarê dibêjin hinarê xursî yanî ya hinara Kurda. Ferqa wî jî stranbêj wisa tîne ziman. Taybetiya hinarê zêr bêjin hinarê xursêkî yanî ê kurmanckî qalkê wê zirav e û hebê wê mezin in, gir in. Tema wê jî wek em bibên hunguv xweş e. Em him ava wê derdixîn ava hinara û him jî em malê em xwe dixwin û erê ê firotinê zaten em difirosin. Gencê Dêrikî ji hinara Dêrikê ava hinarê jî bi dest dixe û difiroşe welatiyan. Gencê Kurd car caran jî li kafeyan derdikeve ser dikê. Car caran jî hunera xwe a muzîkê li ber darên hinaran jî bi strandina kilamên Kurdî didomîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Dêrika Çiyayê Mazî, Mêrdîn.